Roja Çarşemê rêkefta 11 vê mehê şandek ji Eniya Aştî û Azadiyê gehişte Enqerê paytexta Tirkiyê û li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê re civiyabû. Çendîn mijarên giring li gel rayedarên wî welatî re gotûbêj kirin. Piştî ku şanda Aştî û Azadiyê li gel rayedarên welatê Tirkiyê re civiya roja Înê jî rêkefta 13 mijdarê bi her yek ji Tîrênz Flên Zehrabêl, Emîlê Brandît û Randal Kaêlo nûnerên Balyozxaneya Amerîkî li Stenbolê civiya. Di civînê de Eniya Aştî û Azadiyê nerîna xwe ya siyasî pêşkêş kir, armanca damezrandina xwe jî şirove kir. Tekez kir ku enî bi pêkhateyên xwe yên siyasî rastiya firehnetewiya li Sûriyê nîşan dide. Herwiha tekez jî kir ku ew hewl dide ku aştiya sivîl biparêze û çanda pêkvejiyanê belav bike û ew vekiriye ku bi hemû hêzên opozisyona demokratîk li Sûriyê kar bike da ku bingeha beşdarên wan berfirehtir bibe ku bikaribin pêşerojê de projeyek niştîmanî berfireh pêşve bibe, tevaya daxwazên Sûriyan bi hemû pêkhateyên xwe diyar bike. Piştrast kir jî ku Eniya Aştî û Azadiyê li benda dirustkirina têkiliyên baştir e li gel welatê Amerîka ku ew ji giringiya rola Amerîka di çareserkirina krîza Sûriyê de agehdar in. Ji aliyê xwe ve jî şanda Amerîkî pêşwazî li nerîna siyasî ya Eniyê kir. Pabendiya welatê xwe derbarî dîtina çareseriyek siyasî li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 ji krîza Sûriyê re kir. Herwiha şanda Aştî û Azadiyê li gel Konsulê Ferensî Antoine berpirsê doseya Sûriyê li Stenbolê jî civiya. Di civînê de her du aliyan rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotûbêj kirin. Tekezî li ser dîtina çareseriyek siyasî ji krîza Sûriyê re li gorî biryara navdewletî kirin. Herwiha piştgiriya welatê xwe ji danûstandinên Kurdî-Kurdî weke pêngaveke berev yekkirina tevaya opozisyona Sûriyê bi giştî nîşan da. Herwiha doh jî roja Şemiyê şanda Aştî û Azadiyê çarem civîna xwe di çarçoveya gerra xwe ya diplomatîk de li Tirkiyê li gel Nasir El Herîrî Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê re encam da. Di civînê de her du aliyan bi hurgulî rewşa Sûriyê bi giştî û dawîn pêşhateyên wê gotûbêj kirin. Şanda Eniya Aştî û Azadiyê ji Mihemed Îsmaîl û Silêman Oso, endamên Desteya Serokatiya ENKSê û Gabriel Mûşê Dawûd Dawûd ji Rêxistina Asûriya Demokratîk, Emîr Dendel û Wasif El Zayid ji Şepêla Siberoja Sûriyê pêk dihat.